Ünite 6 Dirik Zilamekî li kêleka dirik didanîn. Camêrekî beşervekirî û cirxweş bû. Lêbelê kurmekî wî yê nexweş hebû û ew jî diralbûna wî bû. Kesên ku dibûn şahid ku striyan li rexê rê datine, ew şermezar dikirin. Piştî qasekê diriyên wî rabûn û bûn devê. Rê jî da berxwe û girt. Di wê rêyê de kî derbas bibûya, ew strî bi peyên wan vadigirtin û gelekî jî aciz dibûn. Lingên rewiyên reben ji dirîkan diqelişiyan û di nav xwînê de diman. Ku kesekî dewlemend derbas bibûya, cilên wan bi dirîkan ve diman û diciritin. Derdorê, ev rewş li ber guhê Mîr ê xist. Mîr jî li wî zîlamî ferman kir û jê xwest ku wê rêyê ji wan devî û dirîkan paqij bike. Camêr got, baş e, ez ê rakim û paqij bikim. Camêrî bi vî rengî soz da, lêbelê ji roja ku ev gotin kir û şûn ve her roj digot, ez dê sibehê rakim, ez dê sibehê paqij bikim. û bi vî ewayî karê xwe bi baş vadixist. Axir di serî rashal derbas bûn. Dirik jî gûr û bilav bûn. Ew qas gumreh û bilav bûn ku êdî hêz û taqeta Camêr jî nema ku bikaribe diriyan ji nav rê rake û paqij bike.